Spas we. Xwişk û biraya, bav, ciwan. Baran jî me got ke Firan jî me got Kek Baran serokê Ewropayê. Kek Ferhad jî endamê meclîsê ji Hollanda hatine xêratina wan jî dikin. Xwişk û birayên delal, dost û hevalên hêja, mêvanên rêzdar û bixêr hatin. Û spasiya we dikim we qîmet da me hûn hatin vê konferansê vê şevê. Spasiya Kekê Rêveberê Nûnerê Hikûmeta Kurdistanê û spasiya nûnerên Partî Demokrata Kurdistana Îranê û nûnerê Hak-Parê jî dikim. Spasiya nûnerên Komeleya Ermeniya û Cûriyê li wê derê ne spasiya wan jî dikim. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê saleke me partiya xwe daniye. Lê Partiya Welatparêzên Kurdistanê berhema keda kadroyên 40 sal û 50 sal li nava doza azadiya Kurdistanê de li gor karîn û tanîna xwe cih girtinin û ew kadrona ew partî ava kirinin. Me di roja ewil de gotiye Partiya Welatparêzên Kurdistanê berdewamiya wan e. Ya Şêx Seîd e, ya Seyîd Riza ye, ya Mele Mistefa Barzaniyê Nemir e, ya Pêşewa Qazî Mihemed e. Berdewamiya doza 200 salî ya keda doza azadiya Kurdistanê ye. Li Bakurê Kurdistanê bi taybetî em gelek behsa yekitiya dikir, yekitiyên siyasî, rêxistinî, yekitiyên neteweyî. Bi taybetî yekitiyên rêxistinî û siyasî gelek cara tecrübe hatin kirin. Hinekê wan nîvçe manin, hinek bi ser neketinin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê di vî warî de em dixwazin bibin nimûneyek û destpêkek ku ew partî, hêz, aliyên ku bernama wan, siyaseta wan, rêbaza wan wek hebû nêzî hev in di nava yek partiyê de cih bistînin. Rêbazek partiya me heye. Em dibêjin dê bername û siyaset û fikrên wan nêzî hev û wek hev bin, heyf e lûks û pir cuda ye. Divê bibin yek di nav yek partiyê de. Lê helbet em nikarin temama Kurdan nav yek partiyekê bicî bikin, yên nikaribin bibin yek jî bila hevkarî û tifaqa bikin, yên nikaribin hevkariya jî bikin bila diyalog û danûstandinê wan hebe, yên nikaribin qet diyalogê jî bikin bila dijminatiya hev nekin. Ev partiya me ser vê rêbazê dimeşe. Partiya Welatparêzên Kurdistanê em dibêjin rêbazek neteweyî niştimanî ye rêbaza û me bi vê fikrê û bi vê fikra ku Ehmedê Xanî gotiye û bi vê fikra ku Seydayê Cigerxwîn gotiye Yekitî tifaq destpêka serkeftina miletekî ye. Me ji ya Partiya Kurdên Kurdistanê me gotî bila ev gavek be. Tevgera Demokratîk a Kurdistanê TDK Tevger û Partiya Azadiya Kurdistanê PAK di 2023 de dehê Îlonê de li Amedê kongra xwe li dar xistin û bi wê kongreyê me yekitiya xwe ava kir. Me got wek partiyeke nû Partiya Welatparêzên Kurdistanê me ava kir. Helbete Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji bo partiyek wek yasayî jî bixebite. Me rêyek da ber xwe, du rê li ber me bû. Yek ya me yê biçe Wezareta Navxwe ya Tirkiyê, yekser ji bo vî navî li ser vî navî me yê dosya xwe, fayla xwe teslîm bikira. Ya jî me yê Ew Partiya Azadiya Kurdistanê wek partiya yasayî bû, me yê kongra wê çê bikira û navê wê biguherta. Li Partiya Azadiya Kurdistanê û sê partiyên dî yên navê Kurdistanê wek yasayî hatine damezrandin lê dewleta Tirkiyê di heqê wan de doza girtinê vekiriye û berdewam in. Piştî damezrandina va partîna li Tirkiyê, dewleta Tirkiyê Wezareta Navxwe wek li meseleyekê hayî hayî bû ku va hinek partî karin navê Kurdistanê bên damezrandin êdî rê vekirtin. Pîja partîna çûn serî lê dan dosya wan negirtin. Ê dosya girtin jî fermî qebûl nekirin. Ji bo wê me got eger an her li ser navê Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji serî ve serî lê bidinê wezaretê gelek astengiyan ji me kir. Wezareta Navxwe me got a baştir e û ji xwe Partiya Welatparêzên Azadiya Kurdistanê kongreyê çêbike wek fermî em Vê rêbazê bidin ber xwe ku em bikaribin navê partiya bikaribin yasayî bikin. Partiya Azadiya Kurdistanê vî hawî wek partiyeke nû bi bernama xwe, bi destûra xwe, bi amblema xwe, bi hemû rê û rêbazê xwe wek partiyeke nû lê bi kongrê de me navê PAKê guhert û me xebata xwe kir. Demekê Serdozgeriya Mehkemeya Bilind ya Tirkiyê xwest astengiya derxin ji bo vî navê qebûl bikin. Lê parêzerê me û me me gelek ber xwe da, encamê din a wek partiyek yasayî Bakurê Kurdistanê xebatên xwe dimeşînin û li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê û li hinek bajarên Tirkiyê xebatên me hene, teşkîlatên me hene. Partiya Azadîya Kurdistanê partiyek ku ji bo azadiya Kurdistanê, ji bo mafên çarenivîsiya miletê Kurd birêketiye û di bernama xwe de behsa federalî, konfederalîsta xwebûnê dike. Di şertên îroyîn de em dibêjin dewleta Tirkiyê eger li ser esasê qebûlkirina du mileta, wekheviya du mileta, şirîkatiya du mileta federasyonekê qebûl bike, em wek partî dibêjin em ji wê re amade nin. Elbette doza azadiya Kurdistanê bi her awê xwe ne doza perçeyekî tenê ye. Kurdistan çar perçe ye û miletê Kurd bûyî çar perçe. Lê em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em xwe wek Partiya Bakurê Kurdistanê pênase dikin. Em dibêjin li perçeyên dî têra xwe partî hene, partiyê me yê Kurdistanê hene. Ew xebata wê divê dimeşînin, em jî Bakurê Kurdistanê xebata xwe bimeşînin, lê em alîgir, piştgir, hevalbendên perçeyê bin. Doza azadiya Kurdistanê ya li Rojhilatê Kurdistanê, ya Rojava û Başûrê Kurdistanê em wek ya xwe dibînin, lê em bi xwe naçin telaxulê nav wan perçeyan nakin, em dibêjin têra xwe hinin, bila ew xebatên xwe nava xwe dimeşînin, em ji wan bin alîgir û piştgir. Partiya Welatparêzên Kurdistanê bi rêbazê xebatê xwe dimeşîne û helbete dibêje, Yekitiya Kurdistanê şertê wê çawa bibe, kîja konjûk dibe, di kîja tarîxê dibe em nizanin, lê mafê miletê Kurd e û ya jî divê miletê Kurd xwe biryara xwe bistîne, bi çi rengê pêk bîne. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê demek hesas di nava yekitiya xwe pêk anîn. Demek ku ew hişmendiya yekitiyê di nava Kurdan de bixabin zeîf e. Û em dibînin di dîrokê de çawa me derdevêya jî kişandiye. Me li gel her tiştî em salekê nêzî salekê teveka tevger û pakê di nava xwe de danûstandin kirin lê me em gihîştin encamekê ku piraniya fikr û siyaset û bernameyê me wek hebin. Tiştên ku ferq in jî bila hebin. Me got em kultureke nû, bêşmendiyeke nû partiyekê ava bikin. Ne şert e em fotokopiyê hev bin. Di nava partiyekê de ya ew fikrên cuda jî hebin lê di tiştên esasî de wek bername, wek rêbaz em çawa li hev dikin em bimeşin. Me dît ku em li hev dikin. Me dît ku hinek ferqê heye jî karin nava wê partiyê de cî bistînin. Em xwe wek partiyek mîllî, demokrat, Kurdistanî, azadîxwaz pênase dikin. Ku em bêjin ê wek me nêzî me difikirin kî hebin? Em hazir in her gavê de bi wan re bibin yek. Me di kongra xwe Yekîtiyê di 10 Îlonê 2023 de roja me Partiya Welatparêzên Kurdistanê danî, me got ev ne timahî ye, ne dawî ye. Destpêkek e. Di her warî de ew ê ku bixwazin bi me re bibin yek, em hazir in. Û me bi zelalî û dilsozî jî got em îro jî dibêjin. Ne navê partiya me, ne serokê partiya me, ne xeta sor em ser kesî ji ferz nakin. Ji bo miletê me, ji bo doza miletê me tu tişt, tu nas ji doza azadiya Kurdistanê û ji Kurdistanê ne qîmetir e, ne rûmetir e. Partiya Welatparêzên Kurdistanê îro wek xebatên xwe ji bo tifaqên netewî niştimanî jî ji doh heta îro jî her deriyê me vekirî bû û heta ji destê me hatî çi ji bo xebatên stratejî çi ji bo daxwazek ji bo zimanê kurdî jî be me xebat meşandin. Niha li Amedê neh partî hene ku platforma zimanê kurdî dimeşînin, xebatên em li wê derê jî hene. Ji bo Kurdan kî gavê davêje em piştgiriya wê dikin. Em nabên ev çi ye ev ne çi ye. Ji ber wê jî îro ji bo yekîtiya Kurdan, ji bo tifaqa Kurdan çend wezîfeyên esasî li ber me hene. Em dibêjin yek jê divê em tifaqek stratejîk ji bo azadiya Kurdistanê bikaribin bihûnin. Ya dî em bikaribin ewên wek hev nêzî hev bibin yek nav partiyek neteweyî Kurdistanî ya dijî ji bo daxwazên acîl ê îro dikare bi cî bibe divê em bikaribin rêke rêbazekê jê bînin. Niha em dibînin li Tirkiyeyê minaqeşeya wê tê kirin. Piştî Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî bang kir bang ewê kir PKK'ê kir ku bila Öcalan were Meclisa Tirkiyeyê û di grûba dem Partiyê de biaxife û bangî PKK'ê bike, bêje bila PKK çek danê û xwe teslîm bike. Piştî wê gelek gengeşî çêbûn. Gotina Devlet Bahçelî esasê xwe ne li gor standarta bû. Eger em rastiya meselê binerin, gavek li gor xwe radîkal jî bû. Niha gelek kes paşê gotin, yanî Bahçelî karî bû gotina bila Öcalan li Îmralî bê bangê bike. Lê çawa bangê wî dike, dibêje were meclîsê bê bangê bike, tê wê manê ku ew ê hinek guhertin hene di gotarê jî de. Û bi qenaeta me jî ev gotin ne gotina rojekê bi roja ye. Di metbaxa dewleta Tirkiyê de wek dibêjin nanek tê kelandin û bêhna wî nanê dide. Êdî ev nan çi ye em nizanin. Em detaya wê nizanin. Dewlet Bahçelî ne li ser navê xwe tenê, li ser navê dewleta Tirkiyê esas dipeyve. Serokkomarê Tirkiyê Erdogan jî piştgiriya wî dike, aqilmendên dewleta Tirkiyê jî piştgiriya wî dike. Her wiha Partiya Opozisyonê Muxalefetê a mezin CHP jî bi giştî, bi awayekî giştî piştgiriya wî dike. Bi hinek teferuat ferqê wan hene. Tê wê manê ku dewleta Tirkiyê bi tevayî dixwaze hindek lava biavêje, hindek rê bide ber xwe. Lê ji aliyê din jî de Erdogan jî Bahçelî jî dibêjin me pirsa Kurd çareser kiriye. Pirsa Kurd tune ye. Ev mesela mesela terorê ye û divê PKK vî hawî vî hawî gavê bavêje. Em bi xwe dibêjin ev gotinên dewleta Tirkiyê ê rayedarên wê helbette encama hinek tiştan e. Du faktorên esasî hene ku vêya dewleta Tirkiyê digotin. Yek, ev rûdanên li Rojhilata Navîn ku şerê Îsraîl, Hemas û Hîzbullah û Îranê ew şerê heyî ê germ dê rûdanê mezin û guhertinên mezin dikarin xwe bînin. Ya din jî dewleta Tirkiyê di nav krîzek gelek kûr de ye. Krîza aboriyê, siyasiyê, civakî, dîplomasiyê. Nigekî wê li NATOyê, nigekî wê li cem Rûsyayê û Îranê ye. Tevliheviyek mezin heye, hekimatinek pir mezin heye. Îde ji ber wê ew guhertinên li Rojhilata Navîn dikarin wê krîza Tirkiyeyê kûr bikin. Dewleta Tirkiyê niha dixwaze xwe ji vê bahozê, ji vê tsunamiya mezin biparêze. Gava dixwazin bavêjin jî li ser vî esasî ye. Lê em xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê bi zelalî dibêjin. Niyeta wan çi be, di bêrîka wan çend kart hebin bila bibin. Em wek aliyê Kurda bên fermo. Em bangî dewletê giştî dikin wek Tirkiyê. Heqê we tune ku hûn mafê Kurda yên esasî, hebûna miletê Kurd û zimanê Kurdî û nasnama wî bi şerê PKK'ê bi girê bidin. Heqê we tune. Hûn dibêjin PKK şer dike em maf nadin we, tiştê hûn neyê qebûl kirin. Miletek heye, mafê wî esasî heye, şer bibin nebin jî dewleta Tirkiyê divê gava bavêje. Em bangî PKK'ê jî dikin. Îro mesele di mesela tecrîda Ocalanê de hatiye behskirin. Dibêjin ra tecrîda Ocalanê rabe û danûstendin bibe û dibin îrada me li Îmraliyê Ocalan e. Em xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê pir zerarî dibêjin. Ocalan jî Demîrtaş jî dên hevsê giş. Dewleta Tirkiyê divê hemû mafê wan ê însanî û huqûqî cî bîne. Û em dibêjin îro li Tirkiyê Bakurê Kurdistanê ew ê ji ber fikrên xwe, ji ber xebatên siyasî, demokratîk sivîl hepsê ne. Bê rengê ku em dibêjin erê hemû divê azad bibin, divê dawê dişa bikevin û ê ji ber van cezana welatê xwe terk bikin divê vegerin welat. Em di vir di zelal in. Lê pirs ne ev e. Pirs ne ev tenê ye. Em dibêjin bila ji hepsiya re ê di zîndanê de azadî hebe, bila şer bê rawestandin. Îro diyar bûye ku li Bakurê Kurdistanê zemîna şerî tune ye. Şerê çekdarî zerarê dide gelê me. Bi taybetî piştî şerê Xendek û barîkata baş derket holê ku ew şerê Xendeka ji siyaseta dewleta Tirkiyê ya tunekirinê û xerakirinê zemînek baş çêkir û Kurd şikest Kurda şikest xwend. Piştî wê êdî li Bakurê Kurdistanê esasê xwe şerekî pkk nemaye. Li ber çavayê pkk niha şerê xwe hinek dixwazin li Başûrê Kurdistanê bila çalakiyê bikin û şerê ku çalakiyên eskerî ku pkk niha li Başûrê Kurdistanê dike jî zerarê dide Başûrê Kurdistanê û rê ji dewleta Tirkiyê xweş bikin, dewleta Tirkiyê tê wê derê dagir dike. Me gelek cara bangî PKK'ê kiriye, me gotî dawî li hemû çalakiyên xwe Başûrê Kurdistanê bîne, me gotî divê hûn parlamento, serokatî, hikûmet û hêza pêşmerge biryar û desthilatiya wê nas bikin. Çawa ku temama dinyê îro ji bo Kurdan serbilindiyek pir mezin e, temama dewletên cîhanê Herêma Federe ya Başûrê Kurdistanê nas bikin, wek fermî nas bikin, divê hemû Kurd jî nas bikin, wê derê wargehek me ye, destkeftina hemû Kurd û Kurdistaniyê cîhanê ye û divê em bizanibin ku ew ji me destpêkek e. Pêşiyên me ji bo Kurd nabin tiştek, wayê îspat bikin Kurd karin bi tiştek. Divê em vê hawî wê derê xwe biderkevin. Îro li Rojavayê Kurdistanê jî ew dersa ku li Lozanê ketiye, dersa mezin bi Başûrê Kurdistanê, bi Herêma Federe ya Başûrê Kurdistanê li Lozanê ketiye û ew ders ber Rojavayê Kurdistanê çûye. Divê em baş bizanin ku dinya ne dinya 1900 ye. Ne astema şerê cîhanê yekem e. Dinya hatî guhertin, îro destkeftinê me henin, îro nûnerê me henin û îro eger em Kurd yekgirtî bin em ê bikarin vê derza Lozanê ketinin, ketî em ê bikin şikest, şikestên mezin. Ji bo wê jî bi ev banga Dewlet Bahçelî û dewleta Tirkiyê ev hewlên wê vê dangê. Em nabêjin vana dixwazin xem û fîtan bes dikin ya jî tune tek wan tune. Em hîç çavê lê nanerin. Hesabê wan çi dibe bila bibe. Em ewla ew dibêjin wek Kurd em dest didin hev. Aliyê Kurdî em ava dikin. Heger li Bakurê Kurdistanê em li ser hindek daxwazên xwe yên maqûl açî em dest bidin hev, em hevkarî yekitiya xwe ava bikin û em li meydanê li serê bi milyonan Kurd xelkê xwe em yekgirtî bin em ê bikarin tesîrê li ser siyaseta dewleta Tirkiyê bikin. Ji bo wê em dibêjin ew ê ku îro zêdetir jî hdp, dem Partî niha xwe îrada xwe bi ew ê bi Îmraniyê û bi Mesrat Tecrîdê ve girêdaye û Hudapar jî wek partî zêdetir niha li dor û bera AK Partiyê wextdarî ye. Em bên aliyên Kurdî destpêkê bin, ew ê ji derveyî Hudapar û dem Partî. Ewil divê ev dest bidin hev û ji dewleta Tirkiyê jî rê û ji dem Partî û pkk Ocalan jî bêjin ev mesele mesela Kurd e, mesela Kurdistanê ye, divê gav bê avêtin. Di vî warî de divê em ê dest bidin hev din. Helbete gava ku em awayekî berfireh dest bidin hev din, dê rê ji vir vebin ku em bikaribin li gel hdp jî, li gel partiyê din jî û li gel dewletê jî danûstendina bikin. Em li ser kîjan daxwazina Îran dikarin bipêş? Em wek Partiya Welatên Kurdistanê me bernama xwe di mafê çandisiyê parastiyê û em li ser wê xebata xwe dikin. Lê Îran dibêjin nasnama Kurdî bila bê qebûlkirin, zimanê Kurdî, perwerdeya zimanê Kurdî bê qebûlkirin, zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, qedexeyên li ser navê Kurdistanê û xebatên siyasî kişt û tê rabin, ew ê di Tê de azadiya xwe bi dest bigirin û dewleta Tirkiyê ew peymanên navnetewî yê îmze kirine hemûya bi cî bîne. Em li ser van daxwaziyan Kurd karin dest bidin hev û bi vê hawî em karibin perefe. Eger em bikaribin li Diyarbekir îro 1 mîlyon Kurd li meydana Şêx Seîdê, Kurd û Kurdistanî, Em li meydana Şêx Seîd. Rûnê, bes em rûnê. Em bibin em henin, nasnama me û zimanê me qebûl bikin. Dê ev li qada navnetewî jî de û li ser dewleta Tirkiyê jî de tesîrek pir mezin bike û ev ê bibin destpêka guhertinên pir mezin. Divê em ji gavên maqûl dest pê bikin. Wê manê jî wek Partiya Welatên Kurdistanê hindek danûstendinê me hene. Em dixwazin Bakurê Kurdistanê bi aliyên neteweyî niştimanî vê gavê bihûnin û em hêvî dikin û bawer dikin ku demek nêz jî de hêdî hêdî em dixwazin konferansek çêbibe ji bo aliyê kurdî derkeve daxwazê xwe bigihîne dewleta Tirkiyê jî û PKK'ê jî û cîhanê jî. Em ê vî warî de demek nêz de em ê ez bawer dikim em ê gavina bavêjin derkevin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê helbette li Bakurê Kurdistanê şewa xebatê xwe dimeşîne. Partiya hemû Kurdistanê ye. Em pir zerar dibêjin. Em ne partiya Kurdan tenê. Em partiya hemû gelên ku li Kurdistanê dijîn. Em partiya hemû dîn û mezhebên ku li Kurdistanê dijîn ji bo azadiya wan em xebatê dikin û di vî warî jî de Herêma Kurdistanê ji me re nimûneyek laboratorek gelek gelek girîng e. Îro li Herêma Kurdistanê hemû dîn û mezheb di nav Wezareta Ewqafê de xwe îfade dikin. Pênc zimanên fermî îro li Herêma Kurdistanê hene. Kontenjana pêkhateya hene her çiqas vê dawiyê kêm jî kiribin lê di Dîsa ji 11 taxisbûn 50 jî lê pêkhateyên li Herêma Kurdistanê yên Turkmen û Aşûrî û Ermenî dikarin li Parlamentoya Kurdistanê wek kontenjana wan kotaya wan hene. Ev aya pêş pir nimûne ye. Wek Kurdê Bakurê Kurdistanê jî bi kêmanî dê em vê dest pê bikin û em bikaribin hîn pêşketin bin di îdareya welatên xwe de hemû gelên li Kurdistanê Hemû dîn û mezhebên li Kurdistanê divê xwediyê Kurdistanê bin, bi vê rêbazê divê em xebata xwe bimeşînin û heger em li parçeyê dî ya Kurdistanê jî bînin, îro Rojhilatê Kurdistanê ya me dikare firsendek gelek mezin bê ber deriyê xwişk û birayê me Rojhilatê Kurdistanê. Çawa di 1991ê bi mudaxeleya Amerîka ya ku Sedamî ji bo mesela Kuweytê Ji Kurdên Başûrê Kurdistanê re şansek ew çêkirê ku sê bajar rizgar bûn. Paşê bi rûxandina rejîma Sedamî jî di wê demê federalî ket qanûna bingehîn a Iraqê. Em dibêjin îro siyaseta Îsraîlê a li hemberî Hemasê, Hizbulahê û Îranê eger bi vî hawî here dê bi taybetî destê Îranê zeîftir bike. Siyaseta xuya ye ku hem Amerîka hem Îsraîl dewletên mezin dixwazin ku ew dest û şaxên Îranê hindekî bibirin. Îran êdî bi navê Hîlala Şîe li herêmê bûye xeteriyek pir mezin, dixwazin hindekî kontrol bikin. Ev ewla ewil helbette dê ji Gelê Kurd li Îranê giştî bin lê ji gelê Kurdistanê re dê teviyek pir mezin veke. Bi ya me zayîfbûna dewleta Îranê dê li Rojavayê Kurdistanê jî, li Başûr jî li Rojhilat jî destê Kurdan gelek xurt bikin. Bi wê manê eger îro hatina Trumpî ya em nizanin, Tê de nas dikin, meriv nizanin, meriv texmîn nakin dê çi siyasetê bimeşînin. Lê gotara wî ku gotiye ez ê piştgiriya Îsraîlê bikim li hemberî Îranê, ev alîkî baş e, pozîtîf e û heger li ser wê bimeşin ji bo hemû Kurda baş e, bi taybetî me got her sê parçe lê tesîra xwe li Bakur jî heye. Tesîra xwe li Bakurê Kurdistanê jî heye bikin. Helbete aliyê dijî li Trump berê dostaniya wî û Erdogan jî hebû. Û hûn dizanin Serê Kanî û Girê Spî li Rojavaya Kurdistanê bi rêdana Trumpî Tirkiye çû wê derê dagir kir û bi rêdana Rûsya jî Efrîn dagir kiribûn. Ev jî li deftera ewî de hatiye nivîsandin, em vê jî dizanin. Aliyê dî dê Trump wê çaxa gotibû bila Tirk ewa xwe bizanibin hetê xwe, erê me rê dayî wan lê pir zêde herin Kurda bêşînin em ê aboriya wî têk bibin nikarin pişta xwe seraf bikin. Vana pêş esasê xwe yanî aliyê başî û xerabiyê de li ber me ne. Lê destpêka her tiştî em Kurd bi xwe ne. Li her perçeyekî Kurdistanê eger em li ser eqliyetekê, li ser rêbazekê, li ser hişmendiyek milî, li ser bernameyek milî em li hevdu bikin. Em ê bikaribin ew firsendên tên ber deriyê me feyde jê bistînin. 1991 ê de Bereya Kurdistanî hebû. Bereya Kurdistanî ji Kurdan re pir pir nex bi qawet bû lê hêzek bû, hebû. Çawa ew firsend çêbû Bereya Kurdistanî bû aktorê esasî yê rizgariya sê bajarên Başûrê Kurdistanê. Di 2003 de rejîma Sedamî çawa rûxand, Di wê demê de Kurd yekgirtî bûn û li hemberî dinyê û Amerîka û li hemberî desthilatê Bexdayê yekgirtî bûn, federalî xistin destûra Iraqê. Îro jî heger em li her parçeyekî Kurdistanê bikaribin hevkarî û yekgirtinê xwe xurt bikin, em bawer dikin ku dê rêyek mezin ji Kurdan bibe. Li Rojavayê Kurdistanê heger mitabaqata Duhokê pêk hatibe ji 2014 heta îro, Bi qenaeta me tê dewleta Tirkiyê nikarîbû bi vî hawî bi hêsanî Efrîn û Serê Kanî Gulê Spî dagir bikira. Mutabaqata Duhokê digot îdareyek hevbeş eskerî, siyasî, aborî, dîplomasî. Dizanin du aktorên esasî hebûn ku di vê derê de ew bû yek Rêzdar Serok Mesûd Barzanî bû ya dudu Amerîka bû. Heger Rojavayê Kurdistanê vê çawa bi vê yekîtiya xwe îdara xwe yê hevbeş çêbikira Başûr û Rojava zihînî dibûn yek û Rojava belkî 20 kîlometre dima ku bigihîne Behra Spî. Destê Kurdan dê gelek xurt be. Kurd yekgirtî bûna dê ewqas tûşî êrîş ya jî nebûna û li gel dinyê jî destê wan ê xurt bûya. Ew nebûne îro jî. Îro jî em dibêjin. Li gel hemû kêmayê herin, divê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji destê xwe bidin hev, siyaset û stratejiyek hevbeş bo Kurd. Li Rojhilatê Kurdistanê wek me got çawa di 91ê de ew firset hat ber deriyê xwişk birayê me yê Başûr, bi ew gengeşî ew şerê navbêna Îsraîlê û Amerîka û Îranê dikare guhertinên mezin çêbê û dikare bi rastî jî xwişk birayê me Rojhilatê Kurdistanê destkeftinên baş mezin bi dest bixin. Ew zemîn kare çêbibê. Ji bo ku karibin ji vêya jî fêde bistînin gava yekem yekgirtina hêzên li Rojhilatê Kurdistanê ye. Ew partiyên aliyên neteweyî niştimanî destê xwe bidin hev. Ya muhîm bo me hemû Kurdan a îro Başûrê Kurdistanê bingeheke Wargehek ku temama dinyê qebûl kiriye, divê vê derê jî em me gelek cara bang kiriye ku li Herêma Kurdistanê divê piştî van hilbijartinên xweyî jî bibin firsetek û bi rastî jî hilbijartinên Başûrê Kurdistanê hêviyek da xelkê me yê Başûr jî da me kişand. Di hilbijartinên berê de beşdarî kêm bûn û bi awayekî ew dibû cihê dilsariyê. Lê di vê hilbijartinê de 72% beşdarî çêbûye û gelê Başûrê Kurdistanê careke din îrada xwe xwedî derketiye û li gor ew siyaseta gelek partî û binavişte û tiştên hişî yek kesî kevirek nav kesî tu şerek, pevçûnek, tundûtîjiyek çênebû, bi awayekî şefaf, demokratîk, bi awayekî azad hilbijartin bicî bû, ew gelek muhîm e. Nimûneyek jî, yanî nimûneyek vî rengî li kêm welata heye. Herêma Kurdistanê li Rojhilata Navîn em dikarin bêjin nimûneya wê tune li gel hemû pirsgirêkên xwe. Girava azadiyê yê demokrasiyê ye. Li tu welatê Rojhilata Navîn kêmnetewe kontenjanê wan koteyê wan parlamentoyê tune. Li tu dewletên Rojhilata Navîn de wek Başûrê Kurdistanê hemû dîn û mezheb nûnerên xwe temsîla xwe dawa dewletê de nînin. Ev gelek muhîm e. Pênc zimanên ew heye, fermî heye. Wana pêş Rojhilata Navîn ji ber giraveke lê daniye jî de em gelek cara bangê xwişk û birayên xwe yê Başûrê dikin ku ew Sîstema dibêjin wek du îdaretî û hêza pêşmerge ne yek e, îdare ne yek e, aborî ne yek e. Di vî warî de sebebê wê pir in. Lê em carekî dibên piştî vê hilbijartinê divê ji bo Kurdistanek yekgirtî li Başûrê Kurdistanê hemû dezgehên dewletê bibin yek. Îdareyek hevbeş û parlamento, serokatî, hikûmet û hêza pêşmerge bibe desthilat li wê derê. Eger wa bibe him dê destkeftiyên federalî bên parastin û bibin pêşdebirin û dikare li gor şertên konjuktura nû dikarin tiştê baştir jî bê berberiyê xwişk û birayên me yê Başûrê Kurdistanê lê kilîda wê jî yekgirtina navxweyî ya Başûrê Kurdistanê ye. Tê wê manê ku em divê. Ewilî di nava xwe de yekitiya xwe ava bikin, paşê jî li dinyê dostên xwe dem zêde bikin û dijminê xwe têr bikin. Kilîda esasî yek jê ew e. Carna Tirkiyê ji salên destpêka salên 1800î heta vê demê gelek caran dewletê mezin nehiştinin Kurd bibin dewlet ji ber berjewendiyên xwe, sebebê Kurd in. Lê di 1991ê de ev şikest. Dewletên mezin, Amerîka, Fransa, dewletên din rê vekirin ku Kurd li wê derê destkeftina dest bikin ku îro li Rojavayê Kurdistanê jî ew zemîn çêbûye. Vê gavê divê em bikaribin li Ewropa, li diyasporayê jî xebatek gelek berfireh ya dîplomasiyê ya danûstendinên dewleta ku em dostên xwe zêdetir bikin. Bi xelkê diyasporayê, bi welatên dusî diyasporayê û dewleta wê divê peywendiyên baş bên çêkirin. Ji bo wê jî ew dezgehên li diyasporayê ne. Ê ku li ser navê Kurda xebatê dikin, çi diya Kurd bê, çi Revend bê, çi Heman bê, çi Êdî bê, hemû divê destê xwe bidin hev, bi hişmendiyek neteweyî, niştimanî yekîtiya xwe ava bikin, dezgeh hîn xurt, hîn karibin bi rastî jî temsîla diyasporayê bikin di nava xwe de ava bikin. Îro îhtiyacek pir mezin jê heye. Çawa li welêt, nava welêt, li her parçeyekê Kurdistanê pêwîstiya esasî hevrêzî û hevgirtina nav xwe ye li derve jî li diyasporayê jî divê hêzên heyî dest bidin hev yekîtiya xwe ava bikin. Eger ê karibin yek bila bibin yek, lê ê nekaribin bibin yek jî bila hevkariyekê destgehên li nava xwe de hevkariyên meşînin. Ji bo wê jî di şertên îro çi derketî pêşiya me bi taybetî jî Kurdên Bakurê Kurdistanê Divê hişmendiyeke nû meseleyê bikarin, ew tiştên berê biçûk di nava xwe de ku navnakiribûn probleman em nekin problem, divê em dayîn navînê. Wê rojê jî daxwaziya xwe got. Dema ku Osmanî, Sultanê Osmaniya Fatih Sultan diçû Stenbolê dagir dikir, ketî nav Stenbolê, Stenbol ketî destê wî, wê demê prensên mîrên Bîzansiya cinsê milyaketa minaqeşe dikir di qesra xwe de. Lê welat ji dest çûye, haya wan jî tune. Îro em jî ê Bakurê Kurdistanê em bi du cinsê milyaketan nekevin. Em tiştên ku ne esasî ne em ji xwe nekin problem. Hinek tişt bila bimînin, hinek tişt bila tarîkî bin. 70% 80% ez û tu karibin bin yek em çima nebin yek. Li ber wê jî em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê Dibêjin, ew ê ku wek me ne, nêzî me ne li Bakurê Kurdistanê, divê em rê û rêbazekê bibînin em bibin yek. Îro li Bakurê Kurdistanê fikr û siyaseta xwe nêzî hev pir in û em ê vî warî jî dê wek partî hemleyekê bikin. Bi rê û rêbazên û şêweyên nû em ê xebata xwe bimeşînin. Bi giştî heger em Li xebata xwe wek partî em binirxînin jî salekê dê li gor qaweta xwe, li gor karîna xwe jî me gelek civîn û konferans û çalakiyên li kolanên Bakurê Kurdistanê me çêkiriye. Helbete problema me ya esasî ya PWK jî ya partiyên dî Kurdistanî jî me hîna bi wê xandî ku pêwîst e em xwe me xwe negihandiye hêza ciwanan û hêza jinan. Me ev potansiyel nava partiyên xwe de mixabin hîna me nehûnandiye. Di vî warî de kêmayiyê me hene. Wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê di civîna Meclisa Pêkawiyê de me li gor xwe hinek rêbaz jî tespît kirine. Lê em dibêjin êdî li Bakurê Kurdistanê divê em rê û rêbaza xwe nû bikin. Di demek aqilî çêkirî de, demek ku dinya tev li hev dibe, demek ku hişmendiyek nû li cîhanê ew e, divê nifşê nû bibin xwediyê doza azadiya Kurdistanê. Eger em nikaribin vê bikin, em nikaribin gênca potansiyela jina bikin xwediyê xebata siyasî, em ê nikaribin pêş kevin û em ê nikaribin bibin alternatîf. Lê zemîna wê heye, zemîna alternatîfbûnê heye, bes em bikaribin bi rê û rêbazê nû xebata xwe bimeşînin. Ez spasiya we dikim, ez nava dirêj jî bikim û bi xêr hatine.